Roj baş, merheba ji we re. Hêvî dikim hûn hemû baş bin. Îro heftê meha yekê ye, şemî ye. Îro înê ye, înê ne şemî ye. Ez rojan tevlî hev dikim. Îro în e, sibê zû ye bi rastî gelekî sar e. Em diçin cihê herî sar li Kurdistanê ji xwe re hesab bikin. Em ê biçin Korekê. Nizanim tê bîra we ya na min careke di televîzyonê de gotibû di Rûdawê de. Min gotibû eger tu hatî Kurdistanê û tu neçî serdana Korekê, çiyayê Korekê mebesta min, hesab bike tu nehatiye Kurdistanê. Hêvî dikim demeke xweş bi me re derbas bikin û em ez ê hewl bidim di vê programê de Korekê ba bidim dîtin yanî hemû alî Korekê bibînin. Cihekî turîstîkî gelekî xweş e bi rastî. Her kes tê vir diçe Korekê dibîne. Binêrin ka Korek çawa ye, çi lê heye, çi lê tune ye, çiqas xweş e Korek. Çawa îmam baş î? Eybin niye hîç. Cil û bergên ciwan in cil û bergên. Temenê çend e? 52. Walla. Mewalîd 52 yan emrê pê mewalîd 52. Na mewalîd 52 emir 70 sal. Temen dirêj bî. Diçî medresê Mihemed? Bele. Sefê çendanî? Şeş. Du sala saqît bû. Bo saqît bûyî. Du sala saqît bûye. Çima nabe saqît bibî? Nabe saqît bibî Mihemed. Dibî baş. Ma saqît dekim. Na. Eger nexwînî eger nexwînî saqit dibî Mihemed. Nabe. Na na. Eger bixwînî saqit nabî. Nexwînî saqit dibî. Dibê bixwînî. Zîrek diyarî ya. Dibê tu baş bixwînî. Qerebalixa li ser teleferîkê dibînin ev xelk hemû kom bûne. Gereke biçin ser cihê korek we dît li wê derê berf heye. Yanî dor tune bi rastî eger tu têkevî dorê tu gereke bi sê rojan li vê derê bimînî heta ku tu bikaribî bi teleferîkê derbasî ser çiyayê korekê bibî. Dê temaşe bikin ji xwe re binêrin. Binêrin çi qerebalixê ye. احنا بالثلوج هسه حاليا. بس والله ما اعرف، ولا عندك انترنت احمد؟ عندك انترنت؟ Ji we re ber. Em gihîştin serê korek, serê çiyayê korekê. Berf bariye li vir, berfeke zêde bariye. Gelekî xweş bûye bi rastî. Yanî dîmenekî zor zor ciwan, gelekî ciwan daye çiyayê korekê. Ji we re gotibû eger hûn werin Kurdistanê û neyên çiyayê korekê hesab bikin hûn nehatine Kurdistanê. Qerebalixiyeke pir mezin heye ji hemû bajarên Iraqê, ji hemû bajarên Kurdistanê xelk me li vê derê dîtin gelekî ciwan e. Bibînin ji xwe re çi xweş e. Foto bike. Ev jî vîdeoyeke selfie ye. Xweş e, bi rastî xweş e. Okey, binêrin. Çayên Kurdistanê çi qas xweş e. Min carekê kî anî vê derê? Ciwan, Ciwan Haco min anî vir. Dokumenta ku min bi Ciwan re çêkiribû, Ciwan Haco li vê derê me çêkir. Wê derê wê demê jî serma hebû lê ne weke niha yanî. Niha jî berf heye lê ne zêde sar e bi rastî. Xweş e. Ez û Ciwan Haco em hatibûn vê derê me behsa Kurdistanê dikir. Dokumenteke gelekî baş e hûn dikarin ser YouTubeê lê temaşe bikin 45 deqe ne. Dirêjiya dokumentê ciwan behsa hemû tiştê girêdayî jiyana xwe dike. Temaşe bikin vir. A berf ji we re berf kesê ku li Kurdistanê li her derê berf nabare li van deran bêtir berf tê. Hûn dibînin ev çiyayên Kurdistanê hemû berf. Eger hûn berfê dixwazin, dixwazin berfê bibînin, xweşiya berfê bibînin, kêfê ji berfê bibînin, werin korekê. Sermayê dest pê kir. Gelekî sar e niha. Dema ku roj diçe ava, yanî roj namîne li vir pir pir sar e. Roj hebe qet li vir bi sermê zêde nahesî. Tenê gerek roj hebe. Roj tune be tehemul nakî bi rastî. Cemed e. Çima? Bi rastî. Sîrwan e. Me li Kölnê bi hev re filmek çêkirine. Barê hev e. 25, 26, 20 nizam çend sal e? 28, 7 sal e. 94. Em bi hev re hatine Korekê. 94 û 93 93, 93. Me online hev dû nas kir İstanbul. İstanbul bû, ez li Almanya bûm, li Bonê bûm. Em bi hev re hatine Korekê gelekî xweş bû. Taybet e, bi rastî. Kameramanê me jî Kameramanê me Robîn e, gelek spas zîrek e. Robîn. Kak Robîn jî hevalê em hevalê zarok. Hevalê em çend 50 salî ne. Erê. Çay çi Kariye. Yani çawa reş? Reş niye? Allah. Af kariye af kariye. Ser daran tu çay bak tu caran peş bak. Gelek. Em hîn li korekin edî xelas riya vegerê em ê vegerin saet tê pêncan heta digên Hewlêrê jî du saet hene derdora 7-7:30 diyar dikin eger çek çênebe em ê herin Rojek gelek xweş li korek derbas kir. Spas ji bo hemû karmendên vê dezgehê, teleferîkê, restorantê mala wan a rastî gelek alîkarî me kirin û camêr bûn û xizmeteke baş kirin û xizmetguzariyên wan jî gelekî rêk û pêk in, gelekî baş in. Hatin Kurdistanê min got werin korekê, serdana korekê bikin, hûn ê tu caran poşman nebin, hûn ê kêfê jê bikin. مش تقريبا حلو؟